xerc kirine. Ev der Radyoya Dengê Gel e. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro şeşê Kanûnê 2024 în li Brukselê saet 10 li Amedê 12. Guhdarên hêjê em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. 34 partî û tevgeran bang kirin. Em eniya navxweyî xurt bikin. Nûnerên 34 partî û tevgerên Sûriyeyî yên ji bo Yên ji pêkhateyên herêmê ji bo nîqaşkirina geşedanên dawî li bajarê Hesekê kom bûn. Piştî civînê partiyan daxuyanî ji raya giştî re parve kir. Nûnera Partiya Nûjen û Demokratîk a Sûriyê Heyfa Mehmûd daxuyanî xwend. Di daxuyaniyê de li seferberiya ku hatiye îlankirin radiwestin û wiha dibêjin, Em bang li gelê xwe dikin ku hişyar be, ji her geşedanên muhtemel re amade bin. Tevlî hêzên parastina civakî bibin, hêzên me yên leşkerî bi enerjiya ciwanan û pisporiya leşkerî û meydanî pêş bixin, eniya hundirîn asê bikin û li hemberî şerê taybet bisekinin. Di berdewama daxuyaniyê de wiha tê gotin, Em ê li kêleka saziyên Rêveberiya Xweser û Maseya Krîzê erka xwe ya pêşwazîkirin û bicîkirina koçberan pêk bînin. Di dawiya daxuyaniyê de ev bang li civata navneteweyî û rêxistinên mafên mirovan hat kirin. Erka xwe li hemberî sivîlên bi darê zorê hatine koçberkirin bi cih bînin. Her wiha em bang li Koalîsyona Navneteweyî ya li dijî DAIŞ'ê dikin ku nehêlin komên terorîst û Tirkiye Sûriyê dagir bike. Sebrî Ok, Çi hate serê DAIŞ'ê ew heman tişt were serê HTŞ'ê jî. Endamê Konseya Rêvebir a KCK'ê Sebrî Ok di bernameya taybet de axaftina xwe axaftinên xwe wiha berdewam kir. Hemû plan û stratejiya wan ya li ser pkk û gelê Kurd negirt û nagihê armanca xwe. Dewleta Tirkiyê li hemberî îradeya gerîlayên azadiyê nikare encamê bigire. Hemû derfetên xwe desteka pdk ya NATO'yê ya Iraq girtin pey xwe dîse jî serneketin. Xwestin lîstikan bikin serneketin. Hîna jî dibêje Kurd nîne, Kurd Tirk in. Federasyon nabe, xweserî nabe. Bi zimanê dayikê perwerde nabe. Baş e, çi dibe? Piştre dibêjin em Kurd bira ne. Ev zîhniyet ne zîhniyeta çareseriyê ye, ne zîhniyeta berpirsyariyê ye. Piştre şaredariyên Kurdan xesp dikin, qeyûm tayîn dikin. Qeyûm dîktatorî ye, faşîzm e. Siyaseta red û înkarê aboriya Tirkiyê, psîkolojiya civaka Tirkiyê ser û binê hev kiriye. Li hundir û derve xitimiye, rezîl û riswa bûne. Pkk realîteya hebûna Kurdan e. Divê ev pirsgirêk were çareserkirin. Pkk diyalektîk e. Dema tiştekî dibêje hesab dike û bi zanebûn dibêje. Sebrî Ok destnîşan kir ku zextek zêde heye lê divê gelê me bi ruhê seferberiyê li dijî faşîzm, dîktatoriyê li îradeya xwe xwedî derkeve. Rojnamevanê ji Minbicê Yahya Elo, Çete yek gav jî pêş ve neçûne. Rojnamevanê Ronahî TV yê li Minbicê Yahya Elo têkildarê şerê psîkolojîk ê dewleta Tirk û çeteyên wê axifî. Yahya Elo got ku gelê Minbicê heşt sal in rizgar bûye, sîstemeke demokratîk ava kirine û wê sîstema xwe diparêzin. Yahya Elo got, Çete û kesên li pey wan weke dewleta Tirk jî nav deke ji nav de gelek propaganda dikin. Dibêjin Minbic ketiye destê çeteyan. Ev ragandin ragandina şerê taybet e û derûnî ye. Dixwazin moralê gel xira bikin. Meclisa Leşkerî ya Minbicê berxwedaneke dîrokî dike û heta niha rê nedaye ku çete gavek biavêjin û bikevin bajêr. Rojnamevan Yahya Elo got ku li Minbicê jiyana rojane berdewam dike. Her çiqasî topbaran hebe jî gel bi moral e û li ber xwe dide. Gel dibêje em ê nehêlin Tirkiye û çeteyên wan vê axa me dagir bike. Sen Konfederasyona Sendikayên Spanyayê êrişên li ser Rojava şermezar kir. Konfederasyona Sendikayên Spanyayê li ser êrişên dagirkeriyê yên dewleta Tirk daxuyanîk da û banga xwedî derketina li Rojava kir. Konfederasyonê got ku di pêvajoya şer de Tirkiye piştgiriya hemû komên çete dike û wiha dom dike. Tirkiye dixwaze bi riya çeteyan Konfederalîzma Demokratîk ya Kurdan tune bike û xeyalên xwe yên dagirkirina xaka Sûriyê pêk bîne. Komên çete bi piştgiriya Tirkiyê li Îdlibê bûn xwedî hêz. Bi destê Tirkiyê li Efrîn û herêmên din yên dagirkirî hatin bicihkirin, perwerdekirin. Erdogan dixwaze bi riya van çeteyên tundrav armancê xwe pêk bîne. Yek jî armancên Erdogan ferzkirina çareseriyeke îslamîst e û vê jî bi komên fanatîk û tundrav dike pratîkê. Di hedefa Erdogan de têkbirina şoreşa Rojava û Rêveberiya Xweser ya Demokratîk heye. Ev jî metirsî niye û tevahiya cîhanê eleqedar dike. Em êrişa çeteyên tundraw û fanatîk û desteka dewleta Tirk şermezar dikin. Em bang li raya giştî ya cîhanê dikin ku ji bo parastina şoreşa Rojava dengê xwe bilind bikin. Em planên Erdogan yên ji bo têkbirina berxwedana Kurdan red dikin. Li Seth Galenê êrişên li ser Rojava hatin protestokirin. Li bajarê Swîsre Seth Galenê li dijî êrişên dewleta Tirk û çeteyên wê gelê Kurd û dostên wan meşek li dar xistin. Meş ji aliyê Dem Kurd ve hate organîzekirin û gelek kes beşdar bûn. Li ser navê Dem Kurdê Dem Kurda Seth Galenê Adil Bat axaftine axaftinek kir û got, Em tekoşîna demokratîk esas digirin, lê belê eger em neçar bimînin şer bikin û hemû cîhan bi ser me de were jî em ê li ber xwe bidin. Li ser navê Tevgera Ciwanên Kurd jî TCŞ Hakî Amanos diyar kir, weke ciwanên Ewropayê ew ê li her cihê tekoşîna li dijî faşîzmê bilind bikin û bal kişand ser van xalan. Divê em van dewletên li pêşberî vê bêdeng dimînin û dibin hevkarê sûc teşhîr bikin. Erka dikeve ser milê me hemûyan ev e ku em xakên ku bi berxwedana li dijî çeteyên DAIŞ'ê hatiye rizgarkirin biparêzin. Niha dem dema mezinkirina berxwedan û parastina azadiyê ye. Ji bo têkbirina faşîzmê em li her cihî bikevin nava tevgerê. Ji bo xwedî derketina xelkê Rojava bang ji parlamenterên Koma Xebata Kurd a li Parlemana Ewropa. Endamên Endamên Koma Xebata Kurd li Parlamena Ewropayê Andres Schrieder, Per Clausen û Laula Orlando bi daxuyaniyeke nivîskî bang li nûnerên bilinda karûbarên derve û siyaseta ewlekariya Yekîtiya Ewropa Kaja Kallas kirin. Di daxuyaniyê de rewşa xetere ya li Rojavayê Kurdistanê ya ji ber êrişên çeteyan çeteyên Tirk tê bidarxistin û wiha gotin, Birêz Nûnerê Bilinda Komîsyona Ewropayê Kaja Kallas, em hevserokên Koma Xebata Kurd li Parlemana Ewropa ji bo bersivdana banga lezgîn a Rêveberiya Xweser a Demokratîk a Bakurê Rojhilatê Sûriyê ku hefteya borî parlemana me ziyaret kirin ji we re dinivîsînin. Di nameyê de tekoşîna Kurdan a li Sûriyê ya bi pêşengiya Xweseriya Demokratîk a li dijî DAIŞ'ê ya deh salên dawî tê bidarxistin û wiha gotin, Niha çeteyan bi hemû zîhniyeta bi piştgiriya dewleta Tirk careke din êrişên komkujî dibin ser Kurdên sivîl ên li herêma Heleb, Şehba, Til Rifat û deverên din ên Kurd ên Kurd lê dijîn. Bi sedhezaran Kurdên ku niha careke din bûne koçber di bin xeteriya komkujî û trajediyên trajediyan de ne. Dewleta Tirk bi awayekî eşkere komên çete yên bi navên Artêşa Azad a Sûriyê li dijî Kurdan dajo pêş da ku komkujiyan bike û warên Kurdan û hindikariyên din ên li gel wan dijîn dagir bike. Em bang li Yekîtiya Ewropayê dikin ku demek ji ya dûn ya din zûtir bêdengiya xwe xira bikin, alîkariya pêwîst a lezgîn bigihîjin ji bo Kurdan, Kurdên ku bûne maxdûrên şerê çeteyan ku dewleta Tirk destekê dide wan. Rêxistina Efûyê li Xezayê sûcê şer tê kirin. Rêxistina Efûyê ya Navneteweyî Amnesty International derbarê êrişên Îsraîlê yên li ser Xezayê de raporek 300 rûpelî weşand. Di raporê de hate diyarkirin ku Îsraîl bi zanebûn sûcê şer dike. Sekreterê Giştî yê Rêxistina Efûyê Anges Kalamar de derbarê raporê de daxuyanî da û daxwaza rawestandina êrişan kir. Di êrişên ku ji heftê Cotmehê ji aliyê Hamasê ve hatin destpêkirin heta niha 44,500 kesî jiyana xwe ji dest da û ji 105,000 kes jî birîndar bûne. Piraniya avahiyên li Xezayê rûxiyane û navenda bajêr veguheriye kavilekî. Guhdarên hêja nûçeyên me dawî bûn dem baş.